Niha we di nav baxçeyê xwe de çi çandiye? Me tê de tiştî hişînî heye, tiştî vistanî heye, tiştî î havînê heye. Î havînê zatan mûsimê xwe piranî derbas bû. Îsot heye, ji becan heye, tematoz hebû xelas bû, kûs hebû xelas bû, xiyar û qitî xelas bû. Ama î mayî bîber maye û îsot maye. Tiştî hişînî jî me çandiye ji bo vistanî tiştî silk e, sebanix e, tirp e, cercîr e, reşad e, bextenîz e, sîr e. Pîvaz hişîn e, me vana çandine tiştî vistanî ra. Niha tu silk diçînî? Ha, silk berev dikin ji bo em bidine derdorî xwe. Em niha bi hevdu re bibînin tu çawa diçînî em nas bikin. Silk tu tê de dineqînî î ku nêv de î girse girs cê dikî ji bo ku î çûk ji niva mezin bibe. Erê, ew î çûk î mezin mezin tu tê de jêkî. Ava wekî van mezin bîne êdî. Êdî em repte repte dey dinin, girê didin, em bola dikin. Karî me şekil yewmî bi hala ye. Ev hûn her çend roj berev dikin? Ew em her hesebe her 5 rûya 6 rûya em carekî berf dikin, em didin. Ha. Avdanê wê çawa ye? Avdanê wê av zatan vê derê me bîr bîrî me hene, me di di qetasî xwe berde wê ke zatan av didexe xezan e û xezan jî tenqîte dike. Gî tenqîte. Xertûmî tenqîte e. Karî me va hola ye. Şeklî em em sibê tên û heta siya çoroj em vê derê dimînin. Niha hûn silkê çawa diçînin? Silkê em darin cotan bacir bi bizirî wî dînin. Em pêşî erdê cot dikin, piştî erd cot dikin em xertûmî xwe dirêj dikin û em xertûmî bizirî xwe direşînin û bi axêrê tev hev dikin û xwe derdikeve. Hemî karê destê we ye? Em hemî karê destê me ye, gî em karê destê me ye. Çetinbûnê korî we heye demê ku hûn diçînin, hûn av didin? Tabî çetinbûnê heye. Erd e tu erdê de teebê didî ye. Zaten erdê de teebê didî ama we teebî jî tu nahesî. Însan ku tê teebê dide û darê mal de vedihesê. Yanî însan ku bê kar bê, kar neke herî mal temî xwe li heyatê xwe nabîne. Ama rojane werî karî xwe bikî tu re herî mal jî vehesî vehesî xew dikî.